Salê 1900 bajarê Qersê gundê Bazarcixê pênc bira dijîn ji wan yek Siyo. Siyo gundê cîran Yemen Çayirê zewiciye Zelîxanê re. Her pênc bira jî zewicîne. Siyo giran nexweş dikeve. Ne bijîşk heye ne jî nexweşxane. Roj bi roj dihele Siyo. Siyo û Zelîxan rojekê tenê odê de rûniştine. Derva dengê jina tê hev dixin. Jinê birê Siyo. Siyo vedigere ser Zelîxanê. Jê dipirse. Dibêje Zeliya min jintiyê te çima hev dixin? Zelîxan digirî. Siyo jê re dibêje na megrî Zelîxan. Megrî. Ez zanim ji bo çi hev dixin. Ez ê bimrim. Birayê min ê azab tunin. Tu ji kê re bibî hêwî ji bo wê hev dixin. Megrî. Tu jina bikevî nava dev û lêvanî. Ez ê gazî birê xwe kim. Bila sibê koça me bar kin. Te jî siyar kin. Bibin mala bavê te bihêlin. Zelîxan digirî. Siyo dibêje meke. Tu ça tiştekî wisa dibêjî? Zimanê te ça vedigere Siyo? Ez ê te ça vî halî bihêlim û herim? Digirî Zelîxan ji dêrî birê Siyo dikeve hundir. Xalit. Hêrsa xwe Zelîxanê re tîne. Dibêje tu çima wê qas şewat dilorînî ser birê min da Zelîxan? Zelîxan dibêje hele wer binêre. Birê te tiştekî ça dibêje? Bira heman tiştê Xalit re jî dibêje. Xalit dike û nake Siyo gotina xwe venake. Xalit dilorîne derdikeve dereva rûspiyê gund tîne ew jî lavayê xwe Siyo dikin lê bêfeyde. Siyo dibêje îşev min û Zelîxanê tenê bihêlin vê odê de em têr hesreta xwe bibînin. Sibê zû re bira koç amade be. Wê şevê heyanî serê sibê agir û alaf dikeve govdê Siyo, xwîn dikuxe vedireşe Siyo, Zelîxan ber lingê wî da, ew lingê wî agir û alaf ketiye miz dide, şefeq davêje, birê Siyo dikeve hundir, Siyo jê re dibêje we çi kir? Tivdarek temam e bira dibêje. Zelîxanê re dibêje tu jî here tivdarekî xwe bike. Zelîxan jî diçe, çend deqa şûnda tên dibêjin Zelîxan jî amade ye. Siyo dibêje dertê kevin binê milê min, min derxin. Ez çûyîna Zelîxana xwe binêrim. Birê wî ya Siyoyê heliyayî, Siyoyê wek çiya qasî zarekê maye hildide hemêza xwe derdixe derva. Gundî gi topûne xermana wana. Xebera reş hatiye bihîstinê, her kes dilorîne herî şewat ji Zelîxan, tê xwe davêje lingê Siyo, dibêje ez seyê ber derê te me min neşîne Siyo. Tu min bişînî ez ê bimrim Siyo. Koç barkirî Siyo rê dide Zelîxan. Zelîxan siyar dibe. Koç gund dertê wê şevê giran nexweş e Siyo. Şev saet sisiya te dimire Siyo. Serê sibê sela tê xwendin, bedena Siyo derdixin ser teneşîra sar, gundî gi top bûne disa, siyarek jêr ve dikeve gund, kurê birê Zelîxanê, gundê cînar Yemen Çayirê hatiye. Tê hespê xwe peya dibe, dîzgîna hespê xwe dide zarekî, tê destê birê Siyo dibêje serê we jî sax be, serê me jî. Meta min e Zelîxan şev saet sisiya de mir.